Gel di bin bombebaranê de bû. Yanî dixwast metirsînekê li vê derê çêke, dixwast tirsekê di nêv gel de çêke. Kê gelî Kobanê wê sirê hini şer bibînê ye, kê şer bibînê. Disa jî ruxmî wê, ruxmî ku êrîş hatin dengê hawina dihat wê sirê zarê min e hûr bûn. Min li vê derê berxwedan min got ez dernakevim. Ez derketime derva min dî Milet tirsê hawin tê nêv milet dikevin û hewş xirabe dibin û êrîş ku demê dorpêç dor Kobanê min bilyara xwe da min got ez vê derê dernakevim. Zarê min jî ew tirsa tê de nema. Derketim watê ez çi dêşiyam watê ku derketime devî qêpe û min dî milet ditirsê û dirivê û malê diterikînê DAIŞ hema rengekî digot ez e Namûsê li xwe helal kim û dengê tek bin tekbîrê Allahu Ekber û ez e Kurda tune bikim. Ew tirsa şerekî îlamî em berî şerî êrîşî ser Kobanê bike. Dixwast tirsê nêv miletî Kobanê ke. Wextê ku derket me derva perdê ku ez pir jê teng bûyî ku milet piştî xwe da Kobanê. Ino xwast di dibin hawina de û dibin êrîşan de deşe Kobanê kin. Di di wir de yanî ez pir êşiyam ew meşedî ez pir êşandim. Li vê derê min dît ciwan ê ku mayî bilyar dan ino ber xwe bidin û deşe Kobanê nakin û li vê derê milet berxwedanî kir. Ez li vê derê taxê vir de mam. Li vê derê taxê mam min dî got Tedî nan qut bû, rewşê şer ino zehmetî heyî, firne hatine sekinandin û hîna yanî di rewşa şer yanî dijmin êrîş dike û tirsê nêv mileta diçînê û milet dest bi koçberî dike darê ber sînor. Ciwana got, ciwan hatin dîn ku ez tenê li vir im ez û zarê xwe ve got em tişek ji te bixwazin tê ji me re em şer xwarinê wîne vê derê got tê li vir xwarinê ji me re çêkî. Min got wetî ku wîn diparêzin ez nikim xwarinê ji wer çêkim. Çi mayîna min e ez li vir mayî me. Çûn dewar wanîn û dewar şer cê kirin û li vê derê çêkir. Min xwarin ji wan re danî wana xwar û bê. Min dî neqlekê makîne hate pê min. Got şaş e tu tenê teve va zaroka vir de mayî got kes vê derê de nemayî taxê de. Û dengî hawana tê got hevalan got tê bira Leyla were cem me. Di vê ez e vê taxê de bûm min xwarina ciwanê hane ku li vê derê diparastin min xwarin ji wan re li vê derê destpêkê di vir de çêdikin. Defakî dixwar, defak diçû, defakî dinê dihat. Dûra hevalek hate pê min ji girike nav xwe Yaqûb e. Got heval Sînan dibêje here Leyla bîne vê derê. Bîne metbaxek eskerî me çêkirî bire Leyla were vê derê cem me. Erebe hate pî min, ez kê hîn nişt taxê derkevim. Perdî ku ez pê pir êşê pir tesîr el min kirî. Ino li vê derê me dengî hawina dûr de dihate min. Ino min dîn mala şeetîne û rehelên bû ku zavan teqan dane werga dîware hilweşayîne. Min dî kolane qut kir, di qut kirin. Derê ku DAIŞ êrîşî me kirî bi hawinan ew kirî Tax tedî şara pêşî hatine girtine. Min got heval Yaqûb min got çira wa mişwarê me dûr ket. Em tenê darine bajêre jê bîtir. Got vê derê girtî vê derê girtî. Min got heya niha ez bajêr de me nizanim ino wer qasa cî hatê şehetandine. Wer qas malê me xirabe bûne.